Wêranşarê paşaya Milan duh û tehraliya girtin, hefs kirin ku sebî çi kirinê ke ez nizanim. Li Sokerane toplantiya Ecîta kirin. Ê lolê min û te û filên hebûn temam min got mêr hebûn. Ne nêr bûn, mêr bûn. Toplantiya Ecîta kirin. Got weşanga geza qûma tirala bere çema remê hûsê kutîkê ber çema şora xwe mêrana bereber. Li gundê Gogdepe ker'ê dabên kela xûniya weşandin. Têne Sokranê ha bi siwarî texsî texsî masî cîp tune. Ha Qerajê Husên Paşa Nebî Begê Xalitî siwarê Cerceriyê kekê xanimê weşandin. Ha li gundê Bîsê Botoyê File weşandin. Ha li gundê Elîgor Kor û Sibaxaya Dinayî weşandin. Ha li Mirêvê Osê Wele weşandin Xalê Dewrêş wan. Ha, jina Eyşa Welex jina Ebdûyê Şerqî bû. Ha, weşandin. Xerabsorek, Emerê Qirêz, Ehmedê Qirêz Se'dûn Begê Qiratoxlu weşandin. Goxaza Qeremix Mamûrê Feroxlu weşandin. Belê ha. Dibên bîrdirêjê Cimê Şêx Siwarê Alî, xwediyê Sifra Sor Egîtê Minî Herzemî weşandin. Ne ji bîrdirêjê ji Elîzeran ji malê Kundo ye, Cim. Ha, li ziyaretê Şêx Nebî Şêx Bozîn sendeqa Deşta Sirûrê wesandin. Belê, wesandin. Nû bi Egîtê Berîz top dikine. Li Ûsê Mestûr mizarê ma gundî Xalibegê wesandin. Ûsê Mestûr wesandin. Hewaliya Baya Xerbî Hemê Mûsikê Keke Şarê Kerê Mûsikê Siwarê Qemerê Keke Şarê wesandin. 92 Egîtê berî Sokranê hazir kirin, Quranê sond xwarin, nekeh boş kirin ku em hene wêran şarê. Li cem paşayê milan hûtê raliya jê rica bikin. Ku ricê me qebûl kir, qebûl kir. Ku qebûl nekir vegera me li deşta Sûrîcê tune. Avana hespan e tabî wesayît tune. Ava derketin deşta Sûrîcê li wir şeveke çûn li Heranê bûne misafir û mîvan. Şeva dudiyan li çemê Qerehîsarê bûne mîvan tek tek. Şeva Siçan cem paşayê milan bûne pes misafir û mîvan evîtiye berazan û firan û firan paşayê milan ji wan re yêmek çêkir nanê wan li ber danî ketine rica û kêrhaliya. Pêşe rica wan qebûl nakir ku ez van berra nadim. Evîtê beraz di kûnê çavan re işaret li hev kirin. Di bin konê paşayê milan de serezî mêzîna Egîta kirin. Ney qelewiyê 150 kîlo were hesabê mêraniya wan kirin. Hemû keyê her di çekirine gozeke mêzînê. 30,000 malê mila jî li hêla dikirin mêzîn kişand mêzîna keke şarê giran bû nikabû rakirana. Çilê Îzorî kurê Silêman Begê Îzorî ew herkes xwişka jî ser kirin tekbîr û silaweta mêzîna keke şarê nikabû rakirana. Ha. Îsa birazê paşaya milan bû. Edil dizgirtiya xwe bû. Îsa birazê pêşe bû. Ew li ser kirin. Egîtek mezin bû. Ew li ser kirin. Mêzîn kişandin mêzîna keke şarê nikabû rakirana. Keko ku mêzîn nikabû rakirana got avêrine sirega Şengalê. Emer Axayê Şerqî, Evdoya Şerqî, Dewrêş û Se'dû li ser kirin. Bi tekbîr û selawata yala wî ya Xwedê got mêzîna keke şarê çar tilya ji erdê rakirin. Mero got nev 92 Egîtê berêz de kesekî nikavî îniya xwe paşaya milan da êla mêlike Sokranê bavê Wetfê. Peya dikinî bala wî li ber paşaya milan dîçûvmîş û destê xwe da ser sileh û weznat pişta sekiniya 91 Egîtê berêz. Li qapiyê hepsê xistin şkênan di destê wan ji kulapçeka vekirin, istiyê wan ji tûp û gula vekirin, hûtê raliya bi zorê derxistin û anî hat.